Belê temaşevan hêja li ser vê pirsê birêz Şehzade Demîr Sekreterê Giştiyê Hudaparê ji Enqere digel me ye. Birêz Demîr nîvroa te baş be. Êdî beriya niha Serokê Hudaparê seredana Erdogan kiribû û tê gotin ku li ser daxwaza Erdogan wê beşdarî Îtifaqa Cumhur bibin. Gelo hûn dê beşdarî bibin û li ser çi bingeh we biryar daye ku hûn beşdar bibin? Belê, gelek sipas, silav û hurmetê xwe ji Herêma Kurdistanê re rê dikim û ji xebatkarê Kurdistan 24 re. Bi rastî em ê beşdarî tifaqê bin yan na, îro em nikarin di heqê wê na de tiştekî bêjin, bes hevdîtinên me dewam dikin, wê bi çi şeklî encam bidin em jî hîn nizanin. Berî niha jî gelek caran me di heqê vê na de xeberdan, beyanat dan medyayê. Îro bi wesîla wê jî dîsa em bêjin hê hevdîtinê me rastî neqediyane, wê bi çi şekilî encam bide hîn nebelî ye mamoste. Hîç hîviyek heye ev hevdîtinên te ku berdewam dikin pêşveçûnek heye gelo omêdek hebe hûn beşdar bin? Bi rastî ti pirsgirêk jî tune û em nikarin bêjin yanî wê bi şeklekî tifaqî encam bide wê jî em nikarin bêjin. Ana dewam dike ti pirsgirêk jî xuya nakin û ti encam jî xuya nake. Yanî hêvî heye tabî kî hêvî heye ku çêbibe. Bes hilbijartina 1010 û 18 de jî belkî tê bîra we nayê bîra we ez nizanim. Dîsa Serokkomar dixwest ku em beşdarî tifaqa wan bibin. Hevdîtin çêbûn bes di nîhayeta wê de encam ne baş çêbû. Yanî çê nebû em serxwe ketin hilbijartinê de. Ana dîsa bi wî şeklî hevdîtin dewam dikin vê neqlê hê encam nedayiye vê heftîkê diwa Ez bawer im ku encam bidê bi şeklekî em ê qerarekî bistênin. Halî hazir ti pirsgirêk tune bes em nikarin bêjin ana me beşdar bin em wê jî ana nizanin. Yanû hîç xalek nîne ku nakokiyê we hebin digel Tifaqa Cumhurê Migen nerekeftinê weke tu dibêjî her tiştek baş derbas dibe. Min tam fêm nekir mamoste. Min got gelo yanî hûn heta vê gavê madem hevdîtinê de bû bi awayeke konkretî we rêkeftin encam nedaye tevlî Tifaqa Cumhur bibin? Ne ne ji ber pirsgirêkekî, ne ji ber maniekî. Ê te dî ev dûvdirêj in, xeberdana li ser van mesela zû bi zû naqedin. Ne ku pirsgirêk hene, bes bi rastî heqîqet jî em nikarin bêjin ana ti pirsgirêk jî tinin em ê beşdar bin. Yanî ev sûrecekî pêvajoyekî normal e. Xeberdan ser mesela dewam dikin. Hîn vana neqediyane. Belê birêz Şahzade ew nexşa rêya we konteblî Tifaqa Cumhur bibin gelo behsê pirsa Kurdan tê kirin ji ber ku pirsa Kurdan pirsa herî zîq e li Tirkiyê pirsa herî bingehîn e ji xwe bêguman masaya şaşalê ku Tifaqa Mîllet e qet behsê pirsa Kurdan nekiriye. Di çarçovê nîqaşa we de behsa vê yekê kiriye? Mamoste ana meyzandina me li çareserkirina pirsgirêka Kurda malûm e. Malûmê we ye jî, malûmê dewleta Tirkiyê jî û malûmê Serokkomarê jî. Dewamlî di seroke meselek ji serokê bernama partiya me çareserkirina vê mesela Kurda ye. Ji xwe nikarin tişt derheqê vêna de nirxandinekê bidin me, eleştirîkê bidin me yan jî bêjin dev ji van naberdin. Na. Ew jî dizanin em herin ku derê çareserkirina pirsgirêka Kurda yek ji gayeyê me, yek ji bernama me, yek ji meselek ji serokeyê bernama me ye. Em herin tifaqê jî, em beşdarî tifaqa Cumhur bibin jî dîsa heta niha me çi gotiye di serê çareserkirina pirsgirêka di heqê çareserkirina pirsgirêka Kurda de em ê li wir dîsa Vê meselê teqîb bikin, em ê bişopênin, em ê li ser bisekinin. Yanî beşdarbûna me ku em beşdarî Tifaqa Cumhur bibin di çareserkirina mesela Kurda de tiştekî ji me kêm nake, bes belkî quweta me zêdetir bikin, bêhtir karibin dengê xwe bilind bikin, bêhtir em karibin lê bibin xweyî. Ew bi rastî ana yanî li ser çi hevdîtinê me û Hikûmetê yan jî îşte Tifaqa Cumhur ji ber çi dewam dikin dirêj dibin ez nikarim di heqê wîna de tişkî bêjim. Bes meyzandina me li çareserkirina Kurda ne mani'ê beşdarbûna me îtifaqê ye. Ev ne pirsgirêk e ji vê meselê re. Çunkî. Belê, belê spas birêz sazkirin ji roja ewil heta Belê birêz Şahzade Demîr Sekreterê Giştî Hudaparê ji Enqere gelekî spas.